Di sermê de gerokekî efsûna. Berf û pûk. Destên xwe di bêyekên xwe de û serê xwe di nav milên xwe de vedişêrim. Xwe diqurmisînim. Bê serê xwe dimeşim. Bi dilê te digerim. Dilê min heye ku çixareyekê vexim. Qeşmerê pê nahêlê. Lê di dadane de ji bê dijwartir derdikevim. Îcar jî dil dikim ku di bûniya berfê de stranekî spî bêjim. Lê li ser pişta kuza qurta çixareya min, a ku ji muzîkê hez nake, kap nayê avêtin, guh nadim ser mê. Ji bo têxin nav tiliyên xwe çixareyê, destekî xwe erzan difiroşim berfê. Hundûrî te bi dengekî kunîvî jêr ku xwik. Stranekî bîtîn û karîgêr li ser te û xwe dibêjim. Tu heger dixwazî ku ez te hez bikim, divê tu hez nekî ji min. Ez ê navê te bi kêrê li ser avê binivîsim.